De. Ji nû ke jî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال إبراهيم مسلمان îro roja êvara înê ya û em hatina ziyaretiya miriyê xwe û ji xeynî wê jî çawa ku Pêxemberê Xwedayê Teala di hedîsek xwe pîroz de bi eksîrû hazi eksîrû zîkra hazimî lezatî wê mirina ku xweşî û lezeta qut dike her daîm bêne zehf bêne bîra xwe. Îca em hatina ziyaretiya miriyê xwe jî û em hatina mirinê bêne bîra xwe. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de dîsa dibêje kullu nefsin zaiqetul mewt. Çiqa tiştekî ku rih tê dihebe ser rûyê dinyayê, ku rih tê dihebe ew ê te'ma mirinê bike. Îro hûn ê va însanê ku di binê vê axê de ne, hûn ê teva dibînin, ew jî eynî weka me bûn, halo ser rûyê erdê bi rê ve çûn, lê îro tê dibînê hemiya di binê erdê de ne. Em jî eynî rojekê em ê weke va însana, hinek jê xalê me ne, hinek jê metkê me ne, hinek jê bapîrê me ne, hemî îro di bin va axa de ne, em jî rojekê sila me jî ê, em ê vê mirinê em ê bite'mênin. Dîsa Rebbê Alemê di Qur'ana Pîroz de Sûretê Beqera ayeta 155 de dibêje, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Rebbê Alemê dibê em ê we îmtîhane kin bi tiştekî. Îca kêmasiya mal, kêmasiya fêkiya bi mirinê. Rebbê Alemê dibê em ê va tişta we îmtîhane bikin û ew însanê ku derheqê piştî cî ku ev bela û musîbet hatine serê wî, ev îmtîhane hatine serê wî ku îca sebir kişandin, ha dibê ew însanê cî ku sebrê dibikişêne dibê mizgîniya xêrê, mizgîniya qincê bidinê de. Ellezîne îza esabethum musîbetun, ev dewama ayetê, ayeta 156 a, dibê ellezîne îza esabethum musîbetun qalû inna lillah we inna îleyhî raciûn. Dibê ew însanê bawermend çi zemanê ku musîbetek hate serê wa dibêjin em ji teref Rebbê Alemê ve hatine û vegera me jî baskî Rebbê Alemê ve ye. Îca gerê birayê misliman her daîm bila mirina li bîra me bê. Ew însanê ku mirina li bîra wî bê bizna Rebbê Alemê ew naçê baskî guneha ve û riya xirabiyê ve. Îca weke ku Pêxemberê Xwedê Teala gotî, Eksîrû zîkra hazimil lezzatî, vê mirina ku xweşî û lezzeta qut dike zehf bêne bîra xwe. Wa axiru de'wana anilhamdulillahî rabbil alemîn. Bi xatirê we teva emanetî Xwedê bin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.